Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa me li ber kehniyeke dîrokî ne. Ha hûn ê dibînin li vê derê dih darê tuwa ê zehf kevnara hene. Allah Teala xêra wan qebûl bike ku ev dar çandine deydî ev dar. Allahu alem ev bi 500 sal jî emrê wî heye ev dar. Maşallah. Min ji xwe lê mêzên ez ê dora wê zîvirim. Maşallah. Ew nê dibînin. Dareke zehf kevnaya. Allahu Ekber. Yani her bir 400-500 sal jî heye. Ew nê dibînin. Yê ku ev dar çandiya heke lîllah ji bo riza Allah Teala çandibê. Ne ji bo nav û dengê dunyayê çandibê û Müslüman bê û ji xwe Müslüman inşallah yê ku çandî ev welat welatê Müslüman e. Yê ku çandibê Müslüman jî bê lê ku ne bi riza Allah Teala ne lîllah ji bo Allah Teala çandibê xêr jê re ne yanî. Dunyewî menfîeta xwe wê jê bîne lê axiretî menfîet jê nabîne. Demê de ku ev muslimanek jî bê emelekî salih bike yanî tişekî qenc û baş ku Allah û Resûl jê razî ne ku bike lê belê ne ji bo lîllah bike ji riyayiyê ji nav û dengê dinyayê Ji ber wisa bike xêr jê re nayê. Ê de yekî kafir be êdî çawa wê xêr jê were. Însanê kafir be ew êdî çi jî bike xêrê nabîne. Yanî roja qiyametê xêr jê nayê naçe cenetê. Êdî canan hinek cahil in ehmeq in derdikevin ya dibêje kafir e ev qenciya he kiriye ev ev xizmet kirine ev qencî kirine ev alî kirine alî kirine ev cîhazatê ha ev sinatê ha derxistina Wala menfîeta wa ji însanan re bûa nexwe wê hene cennetê. Na şertê cennetê ewil dibê ku la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Ellezîne amenû ve amîlû salîhatî. Îmanê bênin û êdî pey îmanê re emelê salih bikin. Ku îman nebê çiqa kar û qenciyê li însana kiribin tiştê baş ji însana re kiribin jî li vê dinyayê Allah Teala wê heqê Wê xebata we bidê we, lê roja qiyametê riza wî, rehma wî, ceneta wî nabînin. Ava li vê dirê. Ev kehniya ava vê dê bi rastî hinekî kêm bûye, divê 1985. Sala 1985 de ev dîwar lê kirine. Havanı maşallah çi darne kevnin ya. Ev jî ava kehniyê tê hal vê dirê. Vê bêrim. Vê dê bûye bêrim. Aydî gundî jî li va dira baxçê xwe pê av didin. Ê de got Allah Teala vê avê neşênê ji binê erdê ji me re dernexê. Kî wê derxê? Kî va baxçe av dê? Ev dar û dartewl û fêkî û taam wê çilo şîn bin. Ev jî dareke zehf kevn e maşallah. Darê vê de hemû jî kevn. Hemû jî yek ji yekê kevintir e maşallah. Ma bê alemê Rehman e li vê dinyayê Er-Rehman Er-Rehîm. Rehman yan li vê dinyayê rehma xwe, nimetê xwe, qenciyê xwe li hemû kesî dike. Tu ferq û cudatiyê nayêxê navbera kesî de. Lê Er-Rehîm êdî roja qiyametê rehma xwe li mislimana tenê dike. Rehmê li kafira nake, xezeba xwe li kafira dike. Lewra kafirtî zulma herî mezin e. Cana cahil hin derdikevin wê rojê ew Yaşar Nuri Öztürk wî kafirî digo ateîst ateîstê go î qenc bê baş bê. Bi exlaq bê, exlaqê wî xweş bê, digo ew ê beriya wan muslimanê ku exlaqê wan nexweş wê beriya wan jî çê cenetê. Yaw exlaqê xweş, exlaqê qenc, edeba qenc ewil got Rebbê xwe nas bike, tu li buwara Rebbê xwe tu yî neyî nankor bê. Ew Allahê ku tu xuliqandiye, tu çêkiriye, ji tunebûnî te afirandiye û av û nimet û team daye te. Tu wî Allahî, tu wî Xaliqê xwe, tu wî Rebbê xwe, wî Îlahê xwe nas bikî, ha exlaqê herî baş ê sereke ewil ev a. Tu vê bêexlaqîqiyê, bêexlaqîtiyê, vê nankorîtiyê, vê pîsîtiyê tu bikî, cihê te cehneme ye. Piştî ku te ev bêexlaqîtî tê te kir, êdî tu ji însanan re qenc bê çi ya û tu neqenc bê çi ya. Bêedebiya mezin li bara Allah Teala dike, vê nabînin ê weke Yaşar Nûrî Ozturk. Û hinek cahil ne me jî hene, ehmeq ne me jî hene. Behsa wê nakin. Yanî Mesela li buara wî şexsî bêexlaqîqek werê kirin efû nake. Lê li buara Allah Teala li hember Allah Teala bêexlaqîtiyê, bêedebîtiyê, nankorîtiyê dikin ya ew tişt nabe. Ateîst jî bê, Allah înkar jî bike piştî ku ji însanan re muamela wî ya qenc bê xweş bê divê tamam wê herê cenetê. Ev hûn ji cem xwe hûn va hukma dikin. Allah Teala dibê ku îmanê newênê cihê kafira Ceheneme ya. Rabbê alemê dibê wel kafirûne humuz zalîmûn. Heçî kafir in zalim in. Ya însanekî zalim wê çawa herê cenetê? Însanekî zalim wê çilo exlaqê wî xweş bê? Wê çawa muamela wî baş bê? Zalim a. Yanî heqê Allah Teala îlehtiyê û Rebbîtiyê înkar dike, qebûl nake. Ma ji vê bêexlaqîtiyê, ji vê zulmê meztir ma çi dî heye? Inne şirke la zulmun azîm. Şirk zulma mezin a. Yekî dî dike şirîkê Allah Teala di hakimiyetê de, di rêveberiyê de, di qanûnçêkirinê de. Ma ji piştî vî sûcî re, ma êdî sûcê girantir ma hene. Êdî van cahila, van ehmeqa Vê zulma mezin, vê bêexlaqiya mezin nabînin. A seresera difikirin. A hûn ê dibînin ev av. Maşallah. Derikê hal vadem. Mêşê hingivî jî têne ser kehniyê. Belê bimêne di xêr û xweşiyê de. Û em ê careke dî jî em ê bêjin. Divê ku hakimiyet û fermandarî û rêveberî ji Allah Teala tenê re bin. Û me ji taxûta re gotiye la. Yanî heqê hakimiyetê, heqê fermandariyê û heqê rêveberiyê divê ku ne ji ti kesî re bin. Divê ku Ji Allah Teala tenê re bin. Kesê ku ji xeyrî Allah hakimiyet û fermandarî û rêveberiyê bike destê xwe de ew dibe taxût. Heddê xwe bûrandiya. Em jî ji wa taxûta re dibêjin la yanî la îlahe îllallah Muhammedun Resulullah. Amel çiyayê Kurdistanê ne. Maşallah Allah Teala ev çiyaya çêkirine. Wezîfeka va çiyaya jî heye. Wezîfeka va çiyaya jî heye. Nebê kê ev çiya xuliqandibin û her çiyayekî dî maden dwa de hina, madenê petrolê, madenê zêr, madenê zîv û dê tiştê ku em nizanin. Evana hemû di xizmeta me însana de Allah Teala çêkirina ê ku em jî dî jê re îbadet bikin, wî bikine îlahê xwe, bikine Rebbê xwe. Em jî pêve kesekî dî bi îlahtî û bi Rabbîtî ji xwe re qebûl nekin. Ava darê meytwana. Ava kehniya. Belê. Havînî însan ji xwe re tên bin sehavana. Bazê xwe, heywanê xwe, sewalê xwe têne va de va marşik jî dayîn neva de. Em însan ji nimetê Allah Teala îstîfade dikin. Lê em nabê kaîdî. Ê divê guna xwe îdem qanûnê wî jî li xwe qebûl bikin. Qanûnê beşerî divê ku em red bikin, înkar bikin. Wa axiru da'wana en elhamdülillahi rabbil alemin daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye.